سێڤی ئیزۆلی لە پایتەختی سووریا لە شام لەدایک بووە. لە دوای شۆڕشی شێخ سەعیدی پیران، بنەماڵەکەیان کوردستان جێدەهێڵن و ڕوو لە شام دەکەن. قوتابخانەی سەرەتایی و ناوەندی و دواناوەندی لە شام تەواو دەکات. لە ساڵی 1985 لە زانکۆی شام بڕوانامەی ماستەر لە یاسا وەردەگرێت. لە ڕێگەی خوێندکارە کوردەکانی زانکۆی شامەوە ئاشنایەتی لەگەڵ کورد پەیدا دەکات و لە تەمەنی 17 ساڵیدا خۆی فێری زمانی کوردی دەکات. سەرەتا دەبێت بە ئەندامی پارتی چەپی کورد. لە ساڵی 1996 لە زانکۆی ستارسبۆرگ بڕوانامەی دکتۆرا لە یاسا بەدەست دێنێت. سێڤی ئیزۆلی یەکێکە لە پارێزەرە دیارەکانی فەرەنسا کە زیاتر لە بواری مافەکانی مرۆڤ کار دەکات. لە زۆربەی چالاکییە مەدەنییەکانی کوردانی فەرەنسادا بەشداری کردووە. لەم بەرنامەیەدا شایەتی لەسەر چەندین بابەتی مێژوویی پەیوەندیدار بە کوردانی دانیشتووی شام و پارتە سیاسییەکانی کوردستان دەدات. بینەران و بیسەرانی ڕووداو سڵاوتان لێبێ، خۆشحاڵین لە بەرنامەیەکی دیکەی پەنجەمۆر لەگەڵ ئێوەی خۆشەویستداین. لە بەرنامەی ئەمجارەدا میوانداری خاتوو سێڤێ ئیزۆلمان کردووە کە یەکێکە لە کوردی بنەماڵەکانی شام و هەروەها ماوەیەکی زۆرە لە شاری پاریس پارێزەری ئەکات. خاتوو سێڤی بەخێر بێی بۆ بەرنامەی پەنجەمۆر. سپاس باش. خاتوو سێڤی ئەگەر ئەم لە شام دەست پێ بکەین. ماڵباتی وە لە شام بوون. چما ماڵباتی وە کۆچبەری شام بوونە؟ بەلێ یانی قاسی کو باڤی منیش مەرا دگۆت د ساڵە 1928 دا فەلان پشتی شۆڕشا شێخ سەعید بیرانیە کالکە من ئەو ژی تەڤلی ڤی شۆڕشێ بوویە لێ دهات گەڕاندن و ژ بۆ وێ چەندێ ئێدی ژ ئامەدێ و فەلان رەڤیانە و هاتنە خۆ ئاڤیتنا شامێ دە ژ بۆ کو ژ دەولەتێ لێشگەرێ ئۆردیە عوسمانی وێ شاغ دە دەولەتێ جمهوریە تورکی ژ خوا چێ بوویە و هون دزانن شێخ سەعید دار ڤەکرنە لە هەڤالێن وێ هەموو دگەریان ژ بۆ لۆ ئەو هاتوونە شام. بەلێ هاتنە شامێ بژی بوونێ. هون ماڵباتێکی مەزن بوون یانی لە شام. ناوەڵا ماڵباتێک پرسێکی پر گرنگیش من دیکی. ئەم li welêt dû re em hîn bûne ku li aliyê Siwêregê û Urfa em malbatekî pir mezin e yan weke eşîrekî mezin e ez ê bêjim. Lê belê em li Şamê de malbatekî pir hindik bû em tenê bûn yanî do sê heb malbatin îzol hebûn. Ji ber ku em hatina Şamê û zimanê erebî êdî ji me re digotin navê îzolî. Ew î ku bê dikirin dibû ku Ê ji wî malbatî yanî ji zimanê erebî meselan hinek malbatên kurdên Şamê çend malbat hene pir baş tên nasîn ji navê wana de meriv dizane ku ew kurd in. Meselan Deqorî dibêjin, Mardînî, Elereşî tim û tim herfa î bê ve heye. Îcar em îzol îcar digotin îzolî du sê heb malbat tenê hebûn û tê bîra min tim û tim em biçûk bûn em derdiketin nav mehele me dilîst. Hin carna îcar zarokên ereba hebû li wan dera li me dixistin. Bavê min hin carna wiha bi êşekî pir mezin digot yaw ev tên zarokê min lê dixe ez newerim tiştekî ji wan re bêjin ji ber ku ew ereb. Çima li we dixistin yanî dizanîbûn ke hûn kurd in ya? Na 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 yanî ne ji ber ku em kurd in li me dixistin ya wiha zarok in li hev du dixistin îcar gelek carna te dît malbat bav û dê jî bi hev diketin li ser zaroka. Bavê min qet newêribû derketibe zêde me biparasta bigot digot pismamê min li vir tune, birayekî min tune, eşîrekî min tune ku werin min biparêze her ez tenê me. Li van dera de ew gelek gelek bi zora wî diçû. Erê mixabin ne zêde bûn yani. Xatû Sêvê hûn karîbû zimanî xwe û ferhengî kurdî û yanî kelepûrî kurdî biparêzin li Şam? Ew jî pirsekî pir baş e. Na. Mixabin yanî ez bi xwe kurdî pir dereng hîn bûme. Ez dikarim bibêjim belkî zimanê min dayekî zimanê erebî bûye. Her ku dayika min pir xweş jî kurdî dizanîbû. Dayika min ji malbata Elereşî bû. Bavê min jî weke min got Îzol. Li malê de li gel hev jî bi erebî diaxifîn. Min dizanîbû tenê dema ku dixwest ji me zaroka tişta de veşêrin êdî bi kurdî diaxifîn. Yan bavê min dema ku mîvanên wî hebû bavê min bi rastî jî piraniya hevalên wî ê hevalên wî germ ê samîmî ne kurd bûn. Dema dihatin gel wî neda li gel wan neda bi kurdî diaxifî. Lê li gel me her mixabin bi erebî dipeyviye. Piştî ku ez mezin bûme yanî çûme unîversîtê li wan de re tebî hebûna xwe weke kurd ji biçûkanî de min vîna de hîs kiriye min wîna de zanîbû. Feqet mana kurdayîtî çi ye, çima em kurd in, em ne ereb in, kurd çi ne? Vîna de min zêde nedizanîbû dema ez Bes bavê te digot hûn kurd in yanî. O yanî bavê min tim digot û tiştekî Bîranînekî di serê min de mabû. Bavê min mêrekî her wiha mabû weke ew eşîrên Urfelî ye. Yanî kurd in. Bi axaftina xwe heta bi aksantê xwe de ê kurdî dûv re min fehm dikir aksan berê min nizanîbû. Têkiliya xwe de, rabûn û rûniştina xwe de yanî mêrikekî wiha weke malbata Bozan Axa digotin her wiha mabû û dijwar bû. Rojekî tê bîra min ez biçûk bûm. Tim û tim ez şiyar dibûm bavê min saet 5:30 6 serê sibehê radibû û xwe amade dikir ji bo ku biçe kar li BBC guhdarî dikir. Zarokatiya min ew dengê BBC bi erebî tê bîra min. Rojekî ez wiha yanî nîv razayê nivişiyar im min dît bavê min digirî. Ez wiha rabûm Anha ew îmajê wîna de, suretê wîna de di nav ber çavê min de. Wiha digiriya solê xwe li xwe dikir ji bo biçî kar û hêstirên wî diketin ser bilat. Wiha çup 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 ez rabûm min hema xwe avêt himbêza wê baba tu çima digirî ji bo çi ew bû? Wê şexê de ji min re dibe keça min şoreşa Barzanî şikest. Yanî belkî ez 5 salî 6 salî bûme. Min min fehm nekiriye. Lê di serê min de mabû ku ew tiştekî pir mezin e, felaketekî pir mezin e ku ew bavê min ê dijwar wiha digirî ji bo vîna de. Heta ez bûbûm 17 salî wiha xwendevanên Kurd bavê min xwediyê mal û milk bû li Şamê de çend malên me hebû dida bikirê. Xwendevanên Kurd ji aliyê Cizîrê û Efrînê hatin mikrejiyên me bûyî. Mala me girtine bi kirê. Îcar her ku ez de hildikişiya mal da diketim ew berderî bi hevdu re bi kurdî dipeyivin. Carekî jî pir bi dizî ez hatim ji xortekî ji wana re. Tebî ez ditirsiyam şemê de keçikekî ciwan li gel xortekî biaxife yanî wiha. Min got hûn kurd in? Got em. Min got kurd çi ne? Tu dikarî ji min re tiştekî bibêjî kîtab falan awa got baş e ez min dikarin kîtab bidin te û bi riya van xwendevana bi dizî kîtab falan didan min. Ez diçûm min dixwend hedî hedî li ser kurdayîtî çi ye. Min digot dixwazim bi zimanê kurdî fêr bibim. Kîtab dana lê bi rastî kîtab têr nedikin. Fêrbûna min kurdî bi stranên Şivan Perwer bûye. Min didît gelek ew kurên me dikin min cî heye. Metka min tebî kurd e yekî kurd kiriye û metka min bi kurdî diaxife mêrê wê jî tebî bi kurdî diaxifî li mal jî bi kurdî diaxife ew malbata şêxanî bûne. Zarokê wan hemû bi kurdî diaxifin. Kurên metka min demek ku dihatin gel me Şamê de mîvandarî gelek carna wiha digeriyan bi dizî tawiya şevê de Îzaetê Yerîvan derdiketin û stranê kurdî wiha guhê xwe dixistin ser hin carna kaset tanî pir bi dizî Gulistan, Şivan Perwer, Şêrîn hebû û ew da tanî û dibe çiqas xweş e û kurdî û yanî ji bo me tiştekî pir çawa bêjim Taze bû, nû bû. Taze bû û pir balkêş e ez dibêjim ya me derî, pencere her tişt me digirt. Û bi dizî em diketin qurziya oda wiha bi hêdî hêdî me guhdarî dikir em ditirsiyan tebî ji îstixbarata sorî ji rejîma Baas û falan. Ev hemû bi bîranîna min ê biçûkanî yanî ê zarokatî û destpêkirina jiwaniya xwe de. Dema min xwest ez êdî ez kurdî fêr bibim min bi dizî kasêtekî Şivan Perwer anî û min guhdarî dikir fonetîk. Çawa min guhdarî dikir min wilo bi erebî dinivîsand. Û dema ez ketim unîversîteyê ji dê ez diçûm gelek xwendevanên ji Cezîrê, herêma Cezîrê yan Efrînê hatine. Çi bû kîjan stran ew balkêş bû bi lay te? Ê yekî min dotmamê. Dotmamê. Belê yanî hey dotmam hey dotmam ew her ê yekî min stran ez fêr bûme. Û ez dihatim min dinivîsand û ez diçûm cem xortên û keçikên Kurd min digot ev mana wê çi ye, bajar çi ye, gund çi ye. Ew ji min re digotin û min yek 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 dinivîsandin hêdî hêdî êdî ez. Bêjim min bi xwe û bi alîkariya hevalên xwe ez zimanê kurdî hîn bûbûm. Belê. To behsa unîversîte kir. Yanî to li Şamê çûyte unîversîte. Yanî zanko. Lewê li gel xwendevana yanî xwendevanî kurd rêxistin û tiştî wa hebû nebû? Belê çawa. Gelek yanî em pir bûn xwendevanên kurd. Em behsa salî heştê dikin wanî salî heştê û du du sê û çara da û pênc û falan wiha belê. Tabii yanî saziyên partiyên polîtîkên kurda da hebûn û xurt bûne wê şaxê de. Mesela Partiya Çep hebû ez bi xwe jî demekî bûm endama Partiya Çepê Kurdên Sûrî. Hevgirtina gel hebû, PDK hebû, yanî Partiya Pêşverûyê Rehmetî Hemîd Hac Derwîş hebû. Çend partiyên hebû. Lê bi rastî tiştekî pir balkêş hebû, tiştekî ku xweş e ew ambiyansê, ew rewşê ku hebû di nav xwendevanên Kurd. Yanî çiqas em di partiyên cuda cuda bûn jî em dihatin di ew kefeterya unîversîteyê em hemû li gel hev wiha rûdiniştin, me nîqaşê kurdî dikir, me bi hev re çalakiyên qasê ku em dikarin qasê ku rejîm yanî destûr bida me karîbû bi hevdû re çêdikirin, Newroza çêdibû, komên folklorên kurdî hebûn. Mesela li dora Şamê ew neşabiyê û nizanim çi ye li wan dera de her sal Newroz çêdikirin. Çiqas yanî dibêjim zoriya rejîmê bûye lê ew hestên netew parêz û hestê kurdayetî rejîm nikaribû wêna de kontrol bikira. Rejîm rejîm astengî bo çê dikir yanî? Qasê ku dikarîbû dikir lê ez nikarim jî bibêjim bi rastî yanî girtinên wilo ber bi fireh û zindan û falan û ew li ser xwendevan ne nebû. Me jî zêde zêde wiha gavê xwe nedavêt yanî her yekî biçekî ji xwe re sînorekî danîbû. Heta ez bawer dikim heta heştê û şeşa de aniha Newroza heştê û şeşa de tê bîra min. Newroza 86 de me xwest em biçin Newrozê û her ez tê bîra min em li qota qata kurmanc dibêjin li mehela kurdî li Şamê de. Serê sibehê weke her sal em daketin me xwest li otobîsê siwar bibin û biçin dora Şamê de li wan dera pîroz bike. Me dît li wan dera tijeyê muxaberat û lêşgerên ê Sûrî û falan digotin çênabin hûn ê biçin Newrozê. Ka basê me, ka otobîsê me falan digot çênabe derkevin herin malê de. Ez biçikî weke dibêjin muşax bûm. Harekî bûyî. Erê ez bûm û çend heb keçikên ciwanî yekî ji wana de ez navê wê nebêjim belkî ew naxwaze navê xwe de diyar bike. Em li wan de rabû hinek nûnerên partî Gotin baş e, ev sal Newroz qedexe ye, çi nabe em derkevin hadê vegerin mala xwe. Milet pir jî zêde bûye, bi sedan ez ê bêjim belkî gihaştin zêdetir ji hezar insan hemû derketin û her ku saetkê derbas dibû zêdetir dibûn. Zêdetir dibûn. Digotin hadê em biçin mala xwe. Bi rastî jî ez li wir sekinîm û ew ke çend jinên din ê kurd keçikên kurd min got ew çi ye eyb e çima em ê biçin mala xwe. Newrozê me ye û me tiştekî şewcî me nekiriye, me doza tiştekî jî nekiriye ku ji me re Newroz qedexe bike, em naçin mala xwe, em li vir dimînin, em ê protesto bikin. Wê şexê de Hafiz Esed bavê Beşar el Esed. Nûnerên partiyên me çend ji wana de digotin hûn muşaxib in, hûn dixwazin xelq bidin girtin, hûn dixwazin nizanim tiştên xerab bê bi xelqê de. Me got em ê ji vir de nakevin. Me got Gelê jina de û xorta de ê ku li me guhdarî bikin hûn bimînin û ka em ê derkevin muzahara biçin heta qesra koşka serokê komarê Sûrî em ê li wan de re protesto bikin ji ber ku Newroza me qedexe dikin. Û bi rastî me da rê û îcar ji ber ku em biçikî yanî jîr bûn mel'ûn bûn jî. Me got bise ji bo ku êrîşê me nebin em ê sloganekî bavêjin ew sloganê me jî bû Ya Hafiz bidine Newroz. Yani ya Hafiz Esed em Newroza dixwazin. Û me da rê. Me da rê bi rastî jî yanî ez ê bêjim belkî 100-200 metro de em meşiyan ji mewqif Kîkiyê jê re digotin û em diçûn bi aliyê Ernûs û koşka serokê. Me pala xwe de li paş de ye yanî bi sedan jin û xortên ciwan. Mêrên wiha. Gihêştî falan zêde nebûye. Zêdetirîn. Yanî mêr ditirse. Ji nada dane. Û em çûn heta em gihan Sahet Şemdîn yanî ez bawer kim neqeba wana de belkî hezar metro de heye ji Kîkiyê heta Sahet Şemdîn. Baş e netîce çi bû? Netîce li ser ma re şandin. Xortekî jî şehîd bûye, çend heb jî birîndar bûye. Kê bû navî navî wî dizanî ew xortê şehîd? Wellahî name tê bîra min. Feqet ew xort em gihiştin piştî Cisr el Abyad li wan de re êdî îstixbaratê ku li wan de re ew li me reşandine. Tiştekî ku pir baş tê bîra min û tiştekî ku yanî xweş û bi êş e jî cara yekê min min ew adetê Kurda de jî min dîbû ji ber ku min nizanîbû. Dema ku xort birîndar bûye yanî ket erdê û falan xelq pir tirsiyan û paş de vegeriyan. Paş de vegeriya min dît jinikekî bi umr mezin ji bo me baş bû yanî belkî 60 salî ye li orta cadde li wir sekinî şaşikê xwe spî rakiriye ji ser porê xwe û wilo wiha tewandiye û avêtiye erdê got hejî anha vegerê bênamûs e. Em venagerin, em Newrozê xwe bernadin û em xûnin şehîdê xwe li erdê wilo nahêle. Em ê biçin. Û xelk hemû bi dûr. Êdî feşek davêtin me dengê feşek nedihatime. Bi rastî em êdî bê nedihesiyan. Ez şahidê ew Newroza 86 de bû û ji ber viyana gel li vir bû me xwest îlla bi îsrar yanî Newroza xwe pîroz bikin. Em gihan ber koşka serok. Îcar serokê Komara Sûrî Hafiz Esed însanekî Ew jî jîr bû, muhennek bû, polîtîk bû, zana bû, dizanîbû çawa teamul bi gel xelqê bike. Em gihan wir me dît wela nûnerê xwe şandiye û dibê ser sera ser çava û hûn bi xêr hatine û kurd doza wan çi ye û yanî hûn ser serê me ew e. Me got otobîsa me musadere kirine nahêlin em biçin Newrozê bi kî wilo kiriye? Kî wiha kiriye em ê wî bigirin, em ê cezayê wî jî bidin. Ka otobîsê we girtine, hûn çi otobîsê dixwazin bise bise. Û çend unsur ê îstixbarata şandine, ew otobîsa di nav bajar li ser xetê mezê ku dişuxilê hemû sekinandin, belkî deh 20 otobîsî ji me re anîbe, di wê siwar bin û ferman herin Newrozê xwe bikin. Wela hinek derketin ber bi ewa, em derketin ez û çend keçikê din, me got bise bise bise. Newroza çi? Va şehîdê me çûbûye û xûn rijiyaye. Êdî Newroz nemaye, şahî nemaye em ê li vir protesto bikin. Em çûn vegeriyan mehela Kurda de û li wan de re bi rastî çalakî wiha mabû heta saet 5 ji şeşê êvarkî me protesto kir welhasil piştî wîna de sala bi di wîna de kirin roja 21 Adarê kirina rojekî tatîlê Li Sûriye feqet tevî navê wê nekirina roja Newrozê kirina cejna dê êdî dinya de hemû ez bawer dikim 12 13 Mayîsê Gulanê cejna dê lê li Sûrî kirina 21 Adarê cejna dê. Çep û dema ez li unîversîtê bûm her ez endamê partî bûme. Çima partî çep li ber wî ew çep bû ya tu hez de yanî bîr û bawerî tî çep bû ya neteweyî bû çi bû mesele çi bû? Ez ji te re bêjim çi bûm. Rastî pirtûkê yekemên pirtûkê Rosa Luxemburg hatime. Û ji Rosa Luxemburg ez hizkişiyam Angela Davis û Newal Se'dawî yanî tiştên an xerab ji bo mafên jina da. Min wiha li xwe dinerîm çawa yanî ez li mal im û falan û fikirê çepîtî hêdî hêdî bi min re derbas dibû. Lê ne weke birayê xwe ê komûnîst e ji ber ku hestê kurdayetiyê jî ketiye li cem min. Hem fikrê ku çepîtî û komûnîstê û azadiya jina û fela de di dilê min de bû, di mijiyê min de bû. Lê min nikaribû ez bibim umemî. Min digot ez kurd im û ez dixwazim ji bo gelê xwe kurd jî xebatekî bikim, karekî bikim. Ji bo wê çendê min didît wê şexê de ew partiya çepê Kurdê Sûrî ji ber ku ew tebenî Marksî yê Lînînî ye û falan û belkî jî tesadufî ji ber ku wê şexê de ew hevalên ku li wan dera min wan nas kir di nav wî partî bû ew ez dikişandim nav vî partî de. Îcar ji bo wila ez ketim nav vî partî. Xebata me jî helbet êdî li unîversîtê berdewam bû. Amancî partî çi bû? Yanî ew çi dixwastin bo Kurdan? Yanî Çi maf dixwastin bo Kurdan? Ew jî pirsekî xweş e. Di wê şexê de yanî min got ew 82 û 83 hema hemû partiyên Kurdên li Sûrî digotin mafên civakî û siyasî û ekonomîk ji bo Kurdên Sûrî dixwestin. Yekemîn daxwaziya hemû van partî de ew bû nasnameyên Sûrî ji bo gelek Kurdên ê ku bê nasname bûye. Ev mesela jî min jî nedizanîbû. Yanî bi min weke felaketekî pir mezin. Ew çawa yanî kesên Sûriyê û xelqê Sûrî û xelqê vî welatî û li Nasnameyê wan tune. Nasnameyê wan tune. Îcar hevalên min dema ku ji min re digotin mesela digot binere em anha hevalekî hebû digot ez ê biçim otelê ez nikarim otelê razim. Min digot çima? Dibe ji ber ku otelê ji min nasname dixwaze. Eger ev ixrac qet digotin kaxezekî wiha pembe hebû, suretkî wan ser de hebû û dibe lem yerid lehu qeyd fî sicillat Cumhuriyel Erebiyê Sûriyê ecnebî. Yanî qeyda wî qet di nav ew çikê qeydên ê sîvîl ê Sûrî tune ev biyanî ye. Ê biyanî ye çawa yanî ji ezmanê nehatiye ev yîna de helbet li derekî. Min digot bavê te Sûrî digot bavê min jî eskeriya Sûrî jî kiriye. Ê baş e eskeriya Sûrî çi kiriye çawa ew bûye digotin edî meşrû el îhsa çêbû. Jimareyê wa zor bû ew kurdên ke nasnameyê we hatibû vekişandin? Li Şamê hevalên min gelek hebûn ê ku wilo ne weke hejmar bi taybetî wê şaxe de yanî em dikarin bêjin gorê 470 hezar belkî zêdetir meriv wiha ye ew ê ecnebî û gorê 175 hezar li gor zanebûna min evana de jî mektûmîn yanî evana de hîn xerabtir e. Yanî ê mektûmîn ev kaxizê sor jî li ba wan tune. Hela ê ecnebî qeydekî li sicilê ê nifûs weke dibêjin ê Sûrî hene, dibêjin ev ecnebî. Qeydê wan li vir hene ne Sûrî lê ecnebî li wî qeydê de. Ev mektûmîn qet qeyd tune. Yanî bi carekê jî tune ew ji gorê sed û Ew nikarîbû biçine unîversîte û tiştî yanî? Na, ew mafê wan ji ê din re jî gelek kêmtir. Meselen nikaribû ehliyetê ê ajotina ereba jî bigirtine. Gelek tiştan nikaribû bikirina. Ê ku kesên jî bê nasnameyê ê ecnebî yanî weke mehnetu tib bibin doktorê yan avokatin ji ber ku evana de neqabatê te qeydkirin jê re ew nikarin wîna de bibin. Nikarin bibin helbet memûrê dewletê û falan. Divê ku e'malul hurre gelek ji wanan de jî bêzar dibûn yanî xwendina xwe berdewam nedikirin digotin ji ber ku em bê hêvî ne em çi bikin. Ew tenê bo Kurda bû yanî? Helbet tenê ji bo Kurda de yanî ew 1961 de weke îhsa li herêma Hesekê çêbûye. Tiştê ku balkêşe yanî dewletê Sûrî xwe ji vîna de diparêze dibe na me îhsa çêkiriye ji bo her kesî ew kesên ku nîkarîbûn îsbat bikirine ku ew xelqê Sûrî îsbatat li gel wan de heye ew jî mana bê qeyd. Feqet dema ku tu lêkolîn bike yek ereb, yek fileh, yek ermenî nizanim çi ye ê ku li vê herêmê dimane ecnebî nebûye çima tenê kurd bûne. Weke din yanî mihletkî pir e mihletkî pir kin weke qanûnekî derxistine gotin nav nizanim 15 roj falan dibe ku her kesî were muracaetê dewa dewlê bike û kaxiz li gel xwe bîne û nizanim çi were îsbat bike. Gelek kurd di nav erdê xwe, di nav gundê xwe, di nav zeviyê xwe televîzyon jî tune bû, radyo jî tune bû, rojname tune bû, fehm nedikirin erebî yanî bi sedan kes in, bi hezarina kes in. Vîna de nebihîstiye nikaribû bihatine. Gelek kes jî min nibihîstiye di nav karê xwe ê parêzerî jî min diye, digotin em çûn, bavê me çûne qeydê xwe birine jî dîsa dewlet vana de qebûl nekirine. Zor baş e Sêvî xanim beyndanek bideyn û piştî em dom dikin. دووبارە سڵاو بەڕێزان درێژە بە پەنجەمۆرە دەین لەگەڵ سێڤی خانم. سێڤی خان تۆ باسی ئەو ئەجنەبی کرد ئەو مەسلەی ئەجنەبی لە ئالی ئەم پشتی بەحسی پاریس و پارێزەری تە بکەین ینی بەڵام لە ئالی حقوقی ئەو چییە ینی مەسەلەن ماڵبات هەیە دوو برانە یەک ئەژنەبیە یەک کملیکی وی هەیە یاخود ناسنامەی وی هەیە لە ئالی حقوقی چەوایە تۆ تۆ چەوا دبینی؟ یعنی ئەڤینا رسما وەکە دەبێژن جینۆساید عرقی یعنی چێبووە ئەو دەولەت ئەڤینا دا قانونێکی بپلان کریە یعنی دخواستن ناسنامەی کوردا دا دەبێ ئۆرتێدا راکن و کورد وەکە هم نەتەوەیەن هەلبەت ئەم کورد لێ هم نەتەوەیی سووری ji hemû mafê xwe wan mehrûm bikin hem ji mafê perwerdeye hem di mafê ku milkiyetê bigirin hem di mafê nasnameye hem di nafê mafê ku pasaportê bigire here were yanî hemû mafên bingehîn. Ê vana de û ew ê ku di şer'iyetê hiqûq li însan û ê ku tên nasîn vana de rakirine û tenê qanûnekî unsurî li hembara Kurda de pêk anîbû. Yanî ew tiştekî pir û pir mezin bûye bi rastî li hembara Kurda de. Ji bo wê çendê min digot partiyên Kurda de ê Sûrî hemû kes yekemîn tişt di programê xwe de digotin ev îlga meşrû el îhsa yanî ew meşrûê ê ku pardon ew qerarê ê ku Kurdên Sûrî ji nasnama mehrûm kirine vîna da îptal bikin û carekî din nasnameyê wan li wan vegerînin. Kewate ew gavêk bû li te'rîbkirin ya ey te'rîb çi ye? Yanî te'rîb li Rojavayê Kurdistan çawa dest pê kiriye? Te'rîb ew jî planekî din bû yanî xutwekî din bûye. Di sala 1900 ew min got ew qanûnê îhsa hijmartin 61 de bûye lê mesela ew li hîzam el erebî kemerê ereba belê ew di sala 71 de 72 de li wan de re jî gelek ew erebên xumar dibêjin ji mentiqa Reqa û Dêr Zor rejîm wan anîbû û di nav gundên Kurda de cî ji wan re weke gundên nemûzecî yanî xanî û falan ji wan re ava kirine û ereb li wan de re xistiye, xwestiye weke li dora hemû herêmên Kurda de ereb li wir biçînin ji bo ku kultura kurdî de biçe. Ev plan jî derketiye yekemîn sebebê an mezin ji bo vîna de dema ku şoreşa Nemir Barzanî çêbûye Kurdên Rojava Kurdên Sûrî bi girsayî û bi germî piştgiriya şoreşa belê kirine. Êja li van de re hikûmetê Ereba û serokatiyên Ereba digotin demekî ev Kurdên ku li van de re hestê wan her bi aliyê Kurdayetî dibe ku em hest vîna de qut bikin. Îcar ew ereb danîbû li wan de re. Hemû navên gunda de kirine bi erebî û ji xwe axaftine bi zimanê erebî jî qedexa bûye. Stran û çand û huner û kultur û falan hemû qedexa bûye û perwerde dema ku perwerde li dibistanê tune be yanî pirtûkên kurdî ku dihatin bi dizî di nav hevdû re me belav dikir. Ji bo wê çendê de ew jî yanî kultur û ziman û falan dixwestine bi vî rengî de bikujin lê bi rastî Kurdên Rojava berxwedan kirine û her mabûn li ser. Ewey to bizanibî ew gund û bajêrên Kurda yanî dijberî wî siyasetî kirin yanî li hev wî siyasetî sikenên ya nikarîbûn? Tiştê ku ez dizanim di nav ew rehmetiyê Osman Sebrî tiştê ku ji min re dihatin gotin. Wê şexê de partiyê Kurda de yanî li hev civiyana falan gotin ka em çi li hembera vîna de bikin, em çawa dikarin berxwedan bidin. Bawer dikim wê şexê de yanî zorî derketiye lê tiştê ku min bîstiye wê şexê de rehmetiyê Osman Sebrî Gotibû divê ku em li hembera vana de şer bikin. Her kesî digotin em ê çawa şer bikin. Ne erdê me Cezîrê erdekî wiha temam dûz e. Çiyayê me tune ku em xwe tê de veşirin. Em weke şoreşa Berzanî û em ê herin nav çiye tune. Tu dewletê din alîkariya me nakin. Hejmarê me jî pir in. Em ne weke Kurd in, Bakur in yan Rojava yan Rojhilat e. Em çawa dikarin li hembera vana de şer bikin? Em nikarin tiştekî bikin. Osman Sebrî jî gotiye ê min ez dikarim ji we re sîlah bînim. Wê şaxê de gelek axaftin li ser vîna de derketiye. Tiştê ku min bihêstiye ku dûv re ji demek ku jê pirsîne Tenê ji ku de silah bianîbe? Tenê biçûye çi ye? Yanî weke li gel Îsraîlê, li gel çi ye? Weke Ereb dixwestin vî nav bi du Kurda de bixin weke xiyanetî ye. Digot na dibê destê xwe avêtiye birîka xwe çeqmeq derxistiye. Digot silahê min ev bû. Eger gundê yekemên yan ew herasa dibêjin ew derasayê ê ku dihatin erdê dikolandin ê yekemên hatina wan de re ji bo ku ew gund çêbikin ger me ew aletkî Bişewitanda dosê aletê wê şexa de nîkarîbû bikira. Sîlahê min ew bûye. Yanî têgihiştin ku Kurd wê şexê de neçare bûn nîkarîbû li hembera vê planê zeîf bûne nîkarîbû li hembera vîna de bi dijwarî weke bibêjin bi fîzîkî li hember derdikevin. Lê taban bi aliyê polîtîk û falan ew berxwedan Bes Kurdê Rojava çawa karîbûn ta niha jî yanî ziman û kultûr û tiştî xwe biparêzin yanî legel wî jî ew. Parastin e yanî. Ne min got yanî ew qehremanîkî mezin cê re lazim bû. Bi rastî her ku çiqas dibistan cin tune bû, hewqas zor û zulm û bi zordestî ji ber ku partiyên Kurdên Sûrî di serî de di 57 de çêbûye û ew hestê netew parêz li cem Kurdên Rojava pir bilind e, di astekî pir û pir bilind e. Ji bo wê çendê de yanî ew kulturê qet rejîm nikaribû bikuştina û ez bawer nakim kesekî bikaribe vîna da. Baş, em behsî salî heştê kir. To got partiyên Kurdiya zor bûn yanî bi hev re bûn. Belam her ew dem partiyên Kurdên parçeyên dî meselen wekû Yekêtî Nîştîmanî Kurdistan, Partî Karkerê Kurdistan yanî Partî Demokrat ewane لێرە یانی نفوس و پەیوەندی و عەلاقاتی خۆ لەگەڵ سووریا دانی. لەسەر وی چ دبێژی؟ Jixwe ew sala ku ez tevlî bizava kurdî û hereketê kurdî bû salekî yanî gelkî dîrokî bû û balkêş bû. Ji ber di vî salê de 82 du 83 bi rastî Şamê û Sûrî bûbû warekî ji bo hemû kurda de. Tê pir baş tê bîra min, mala Mam Celal li wan dera bû û hevalên komela bû, ez ê bi xwe mala Dixtor Fuad Masûm bû, çend cara ez çûm mala wan, mala bibhorê eskerî li wan dera bû, mala kak Samî Ebdurehman bû, li têkiliya min pêwendiya min gelkî li gel wana de xweş bû, ez diçûm wan dera hema min dixwest ez Dîrokê xwe fêr bibim û bizanibim. Li gel ew kurdên partiyên PDK tebî li wan li van dera hebû, em diçûn û dihatin li gel vana de li Qamişlo, li Şamê de jî hebû. Hewqas pêwendiyên me xurt bûne. Di eynî demê de di 12 Eylûlê 1980 de darba eskerî Kenan Evren li Tirkiyê çêbûye û hemû partiyên kurdên Bakur Revîn hatine li Şamê, li Sûrî yanî li Qamişlo û piştî demekî wan qedexe kirine hemû birine Şamê. Tu bixwaze Partiya PKK hebû, Riya Azadî hebû, Partiya Sosyalîst hebû, Ala Rêzgarê bûye, ez ji te re bêjim yanî Kûk hebû, Kûksî hebû. Hemû li wan dara bû. Heta Partiya Komünîstê Tirkî û Partiya nizanim Kawa hebû. Ez ji te re bêjim acîlcîler digotin. Yanî tu biqaço her kesî hebû li wan dara. Û ji bo me dibû medresekî pir û pir mezin. Îcar wê çaxê de pêwendiya min li gel Kurdên Tirkî piçek pir zêde bûye. Li gel PKK jî zêde bûye, li gel Ala Rêzgarî jî bûye. Û pir rexne li Kurdên Sûrî dikirin. Digotin ev çi ye? Armancê xwe dibêjin mafên seqafî, kulturî û mafên ekonomîk û mafên polîtîk. Divê ku evana de xebat û tekoşîn bikin ji bo çêkirina yek Kurdistan bi ser bixwe yê li çar parçeyê Kurdistan. Ez jî pir germ bûm wê şaxê de min got waw demekî Kurdên Sûrî Kurdên pir reformîst in û pir tiştên hindik dixwazin. Divê ku em bikaribin weka yanî armancekî Kurdistanekî serbixwe. Ev arma yanî gelek partî vîna de bilind dikirin. Lê belê Kurdên Sûrî, Kurdên Rojava her bêhtir waqiî mane û armancên ku bilind dikirin li gor xwe bû, li gor tiştekî polîtîkekî bi analîz û bêhtir waqiî li gor şert û mercê wan a da bû. Ew elaqeyê partiyên parçeyên dî legel Sûriye û legel hikûmetî Sûriye hûn aciz nedibûn? Belê bi rastî yanî çawa bêjim hin carna me rexne dikir em li gel aciz dibûn lê ji alîkî din me digot eger ew pêwendî bimîne di warê tektîk ne ji bo warê stratejî yek di du ku ev pêwendî ne li ser hesabê perjewendiyê û li ser hesabê mesleha Kurdên li Rojava ne xem e ji ber ku me digot yanî Kurd wê bi ku dê biçin. Yanî em çar dewletê li dora me de û em li çar parça belav bûne. Em jî mecbûr in û baş e em bikaribin di nekokiyên di nav ew dewletên ê ku Kurdistana me bêjin dagirker dikin falan em bikarin ji wan nekokî biçek îstîfade bikin û li gel van dewletên ku hene biçek pêwendî bikin. Yanî me karîbû wîna de heta astekî fehm bikira. Lê dema ku ew pêwendî piçkî pir zêde dibû. û me hez dikir ku li ser hesabê mesleha tebî helbete bêaz dibû. Baş e تۆ باسی پڕ پارتیا کرد بە تایبەتی لە باکوور بەڵام لە ساحەی ڕۆژاڤای کوردستان تەنێ پارتی کرێکارانی کوردستان پەکەکە توانی بمێنێتەوە هۆکاری سادەمی وی چ بوو؟ یعنی ئەو ینی ئەو پرسیشی بکەم ینی پڕ کوردی ڕۆژاوا ینی ئالیکاری و پشگیریا پەکەکە کردن ینی di serê de hemû kes hebûn. Lê mixabin yanî gelek wan partî di neqaba wana de weke biçek bêjin em înşîqaq çêbûne. Gelek ji wana derketine derve Ewropayê. Û ez bawer dikim yanî wê şaxê de jî rejîmê Sûrî Hafiz el Esed jî xwest ji Partiyên dî jî pêwendî li gel wana de bike li ser hinek şirûta yanî bi rastî ez agahdariya min li ser vîna de tune. Bawer dikim ku bihtir pkk li Buqa û Libnan mabû, meqeratê wan jî li Sûrê hebû, li Şamê hebû. Ez dizanim ku weke ku her kesî dizane yan tiştekî destê min de ku ez bizanibim bi rengekî taybet tune. Dizanim pêwendiya wan li gel rejîm çêbûye heta ku dema birêz Ocalan ji Sûrî derketiye yanî hewqas dewletê Tirk pir êrîş û pir tehdîd heta 35,000 lêşgerê xwe anîbû li ser sînorê Sûrî ava Dicle û Firatê çend car qut kirine hewqas tehdîd talî talî rejîmê Sûrî yanî gotiye em Ocalan teslîmê Tirkiyê bi dest nadin pir pir em jê re dibêjin ji welatê me derkeve em ne me dikarin Ne te biparêzin ne em dikarin xwe biparêzin ji dewletê Tirkî. Yanî pêwendiya wan hebû. Ew gelkî aktîf bûne. Yanî taybetmendiyê PKK û ev ê ku merov dikarin bêjin biçek heyran dimîne ku evana de şev û roj dixebitin. Yanî hin carna helbet her yekî ji me ew girêk gêrik dîtine. Gêrik, tu tu wiha dinere li derekî parçekî nan yan genimekî biçûk heye, tu divîne yek hatiye di nav sê çar deqa ordîkî temam lêşgerekî gêrik çêdibin. Tu dizanî gêrik çi ye? Çawa bi rengekî munezem yek di di yekî yek yek di di yedî wiha belav dibe. Evana de pkk jî şev û roj Kar dikin û qet nasekinin. Li her dere belav dibin. Li her dere diçin. Cihên an dûr diçin. Cihê an asê diçin. Însanê ê ku gelkî ji civakê jî dûr ketiye diçin xîmet didî wîna de û xebat li gel wîna de. Yanî ew li Kurdistana Sûrî jî gelek gelek xebat kirine û alîkariya wan jî gelek çêbû, îmkanê wan jî hebû û rehetiya wan çêbû. Hêdî hêdî belav bûne û gelek kesin bi Bi sedan heta ez nebêjim bi hezarina keç ku xortên Rojava unîversîtê xwe jî hiştin û xwendina xwe hiştin û tevlî gerîla bûne û çûne li Qendîl û bi sedan kes jî li wan dara şehîd bûne û anha gelek ji wan de jî vegeriyane anha îro li Rojava gorev dikirin. Baş e, gerek piçekî behsî Hîzbî Şûî Sûrî bikey. Dewrî Hîzbî Şûî Sûrî li ser meseleyê Kurd û ewane çi bû? Yanî pir cara dibêjin ew hevalbendî Hîzbî Be'es bûn, yanî wekî Hîzbî Be'es reftar kirine li gel meseleyê Kurdî. To çi dibêjî? Ez dibêjim rast e, yanî ew li gel Hîzbil Be'es bû di nav li Qiyadê Qewmiyê û li gel rejîm hukm dikirin û gelek tiştên kêmasiyên rejîmê Yanî ez nebêjim bila rabana şoreşekî çekdarî bikira falan, lê gelek derin hebû karibûn rexne bikirina rejîm, pêş de tişta pêş de bibin, lê ew tim û tim ji me re digotin, ji bo kurda digotin hûn burcuwaziyên biçûk, hûn burcuwaziyên netewî û ji bo gelê Sûrî bi şekilekî am jî digotin, digotin ev rejîm yanî rejîma Esad e, Hafez el Esad, Pêwendiya wî gelkî xweş e li gel Îtîhada Sovyetî, Menzûmet Duwel el Îştîrakî ye û siyasetê wî ê derve ye, siyasetekî gelkî baş e li hembera emperyalîzm û li hembera sehyonîzm e. Ji bo wê çendê divê em gelek fedakarî bikin ji aliyê polîtîka hundir. Yanî li hundir çi bibe, çi bila ew feda bibe ji bo polîtîka karê derve ye. Ji bo wê çendê ji aliyê demokrasî, ji aliyê mafên. merovatî, aliyê mafên netewî ê Kurda, ji aliyê mafên himnetewî yanî himnetewiyên her merivekî li hundira welêtê gelek em paş de mane û ez bawer dikim di vîna de Partiya Komünîstê Sûrî ew jî bûbû sûcdarekî di nav wî karî de. Bes min wekî bîstiyê yanî li 70% ta 50 ta 70 Kurd bûn yanî. Erê çawa ye? Kurd in lê ku li Kurda nasnameyê xwe xwedî dernekevin. Yanî tê bîra min carekî kongreyekî di sala 82 ez neşaşim kongreyê partiyên komünîst in ê herêmê li Şamê çêbûye. Partiya Komünîstê Iraqê jî hatiye, Partiya Komünîstê Sûrî jî li wir bû û partiyên komünîstên din û Partiyê Be'es jî li wir bû. Yekê derketiye rexne kiriye, got, Partiyên komünîst nikarîbûn çi bêjim daxwaziyên netewên Ereb û zulmên ku li netewê Ereb çêbibe çêdibe nikarîbû pêş de bibire. Ji ber ku partiyên komünîst in piraniya wan serokatiya wan ne Ereb in. Wilo vekirî rexne dikirin û ji ber ku ev serokatiya wan ne Ereb e ew hestên Erebî bilind nekirine û ew ji bo netewa Ereb û yekîtiya Ereb e xebat nekirine. Tebî ew mebesta wî neda Partiya Komünîstê Sûrî û ê Iraqê. Tu dizanî wê şaxê de Wîsal Ferha yanî serokê Partiya Komünîst e derket got ez ê persîva wî bidim. Cihê ku bibêje yanî weke komünîstekî bêje hevalê hêja yanî em umemî ne, em partiyê komünîst in, em ne netewê Ereb e û ne netewê Kurd û ne netewe nizanim çi em naparêzin, em umemî diparêzin. Derket jê re dibêje Dibe tu dibêjî em ne bi netewê Ereb e. Maza yani el-qewmiyye el-erebiyye? Nahnu erebiyul qelbi wel lisan. Rabû nûnerên wê şaxê de Partiya Demokrat hebû, Yekîtiya Niştimanê hebû falan. Hemû Kurdên ê ku li wan dara salonê konferans û hinek nûnerên Koksî û Kurdên Tirkî jî gelek hebû. Salonê berdan û derketin derve. Yanî yekî umemî û derkeve bêje nehnu erebiyul qelbi yanî em ereb in bi ziman û bi dil. Yanî ev çîkê wana de li ser mesela kurdî mixabin. Belê. Peywendiyê hîzbên kurdên Rojava legel Felestîniya legel wa çawa bû eger yanî mesela hîzbî we legel Felestînî peywendiyê we çawa bû? Bi rastî gelekî baş bû. Yanî heta dawî partiyên kurda de hemû piştgiriya gelê Felestînî kirine û ez dibêjim tiştekî pir baş kirine û divê bikin. Em nikarin em dema ku pirsgirêkekî yan meselekî mebdeî heye, em divê li gor mebadiên xwe û bîr û baweriya xwe em li gel vî meseleyê têkilî deynin. Mafê gelê Felestînî heye ku dewletê xwe ê netewî li ser erdê xwe çêbike. Û Îsraîl eger hatine bi biryarê 48 de dewletkî Îsraîlî ji bo ku cihûyê ê ku te'da zêde kirine. Dewletên Ewropî xwestin cihûr di nav çavê xwe derxînin û ew qirkirine ku bi cenosaydê bi serê Yehûdî kirine, dixwestin wijdanê xwe rehet bikin. Hatin dewletkî Îsraîlî cihûyê li Felestînê çêkirine. Yani weke dibe reyahet damîran ji bo wilo kirine. Biryarên Yekitiya Netewe dibêjin divê du dewletê çêbibe. Ê baş e Ereb serî de rast qebûl nekirine lê anha Îsraîl vî du dewletin jî qebûl nakin. Yani hem hatin li ser erdê Felestînî dewletê xwe ava kirine hem mafên gelê Felestînî jî qebûl nakin. Ev êna da tiştekî nayê qebûlkirin ew tiştekî ne mebdeî ne rast e. Êjar hemû partiyên Kurda de pir û pir piştgiriya Felestînî dikirine. Heta meselan ne tenê PKK yanî anha dibêjin Qil'et Ebû Şqêf. Ne tenê PKK ye. Qil'et Ebû Şqêf ew li jêra Lubnanê ye. Wê şexê de Îsraîlî avêtin cinûb Lubnan û li wan dera gelek yanî ez ê bêjin bi dehan Kurd li wir li gel Felestînî şer dikirin û gelek ji wan de jî şehîd bûne yanî di nav wî xebatê û tekuşînê li hembera Îsraîl ê ku hatiye cinûb Lubnan û li hembera Felestînî şer kirine. Ez bi xwe. Pêwendiya min li gel Cebha Demokratiyê û Cebha Şebiyê li Tehrîr Felestînî gelek xurt bûne. Heta yanî anha tu anîbû bîra min gelek xortên me Kurda de li wan de re digotin qey ez Felestînî me. Baş e belam bîlmuqabîl Felestînî çi digotin li ser meseleyê Kurd û Belê. Yanî di wê demê de di salên 80 de 80 de heta salên 90 de Felestînî jî dîtinê wan hinek ew ê cebheyên wan ê pêşverûyê falan dîtinekî wan jî xweş bû li ser Kurda de. Digotin yanî mesela ew ê şaxê de Kurdên Başûr ez ê bêjim digotin em mafên otonomî dixwazin û ew jî digotin em li gel mafê otonomî ji bo Kurdên Başûr di nav çerçefê sînorê Iraqê ji bo gel Kurdên Bakur Baş e hûn dixwastin dewlet bo Felestîn çêbê çima ew nedixwastin? Kurd mafî dewletî wî hebû. Ji ber Kurd wê şexê de jî tenê otonomî dixwestin. Yanî Kurdên me jî tucarî doza dewletekî Kurdistanê bi serbixwe nekirine. Anha jî hikûmetê Başûrê Kurdistan nabêjin dewletekî bi serbixwe ye û em li ji Iraqê veqetin. Heta anha ew terh tune. Li Bakur jî me li Bakur jî ne tenê otonomî nabêjin otonomî ye nabêjin temam federalîzm e. Hinek maf in yan jî daketin Kurd li ser vîna de. Mixabin tiştê ku çêbûye yanî em rexnekî pir dijwar nûnerên polîtîk û siyasî ê Filestînî dikin lê ne li gelê Filestînî. Tu dibênî ez dibêjim min divê ku em du tiştî ji hev cuda bikin. Nûnerên Filestînî Hereket Hemas ê Ixwan el Muslimîn û falan ê ku hatine û hinek hereketên din û ê Fetih û nizam çi ye hatin piştgiriya Seddam Husên li hembera Kurda de kirine. Dema Seddam Husên bi gazê kîmyayî û di Enfal û hewqas bi dijwarî gelê Kurd qir kirine, hûn jî Felestînî jî diviya mewqifekî mebdeî li hembera mesela û daxwaziya ê meşrû ên rewa ê gelê Kurd jî bigirtine. Çawa hûn gel mafên xwe dixwazin, gelê Kurd jî wiha mafê xwe dixwaze, divê hûn biparêzin, ew nekirine, yanî rexneyên me ê gelek dijwar Li ser qiyada wan ê siyasî heye, lê ew nayê mana ew dîtina min ku ez mafê gelê Felestînî înkar bikim û ez ê bibim Zor baş, em lêre mecbûr în yanî axaftinî xwe biqetênîn em dom dikîn. Bîneran û bîseranî xۆشەویست بەم شێوەیە هاتینە کۆتایی ئەڵقەی ئەمجارەی پەنجەمۆر، پێکەوە پڕۆمۆی ئەڵقەی داهاتوو دەبینین و بە خواتان ئەسپێرم. لەسەر ئارەزووی هەموو میللەت. ئامارێک لە جەم وە هەیە یانی وەکو ئینستیتو چەند کورد لە فەڕەنسا هەنە؟ حکوومەتێ فرانسە li gor ew re'ya giştî Fransa ku pir sempatiyê li hembera doza Kurdî heye, hikûmetê nameşe. Di nav ew musabeqeyê ê li Morîtanya min kiriye, min xelatê yekemîn girtiye. Ew kesên nûnerên hemû welatên dinya de bû, Dihatin digotin çawa bê nasname ye? Çima ew hemû roşinbîr û mamostayê zankowane neyene meselen Rojava bo wî yanî hawkarî Rojava bikin? Îtalya di alî hiqûqê ne mumkinî karîbû birêz Ocalan bi zorê ji erdê xwe de derxîne. Him Madam Daniel Mitterrand him hiqûqnas in cê re digot li vir bimîne ew mecbûr in mafê penaberî ji te re bidin. Çima to dest ji partiyê xwe berda? Piştî 83 de ez qet nebûm her ez serbixwe mabûm.